کو شەوا دەربازبووی هەبووین. دەم باش مرات دمای 24 دەم ژمێرن دەربازبووی دەل سنوورێ پارێزگادهۆیکێ پێلا بارانباری بەردەوام بوو لێ بارانباری نەبوو هۆکارەوەیەکی و لافاو لە هیچ جهەیەکی لە سنوورێ پارێزگادهۆیکێ ڕۆ بدەت بپێشەنەوەیەکێک و بارانێکە پتر هادە بووە لێل بەرە بەیانە ئەبروکە دیگەل دەستپێکردنا داوامە فەرمانگەهان و زانینگەهان بارانێکە زۆر باری ئەویش بۆ هۆکارەوەیەکێک و پیچێ دەوام پاش بکەمن ji هۆکارە زوریا بارانبارینێ و هەبوونە بریسیان لێ داوام bi şێوەیەکی ئاسایی لە زانینگەه و خوێندنگەه و فەرمانگەیان حکوومەتێ بڕێڤە چوو لێ لە هەنج تاخین کو دیکەون تەجاوز هاتین دەرس هاتین دروستکردن هەند ئاو چووە ناف ماڵن وان هاوڵاتیان و زەرەرên مادی vêketîne lê zererên giyanî jî bi şêweyekî giştî nebûne û lê deverên çiyayî jî gişlûk bariye gişlûkê hin dever spî kirîne lê bo mawayekî demî bûye carek digel barîna baranê hel bûye ve lê nûkê bi şêweyekî giştî lê senterê bajarê Duhokê سیپان لە دەوروبەران یعنی قەزان کو سەر بە دۆکێ vene dema derbazbûyî li zaxo arîşe çê bibûn û zrar ber bi hawalatiyan ketbûn agehiyên we derbarê wan deveran. Belê Mirat peywendiya me de gel peyamnêrê me li zax û amajekî reweyekê hiç rodanek nehatiye rodan li encamê baranbarîna û ji encamê lehyan her wasa li peywendiyet me de li Akirê û Amêdiyê û Şêxan jî amajekî reweyekê ku hiç alûziyek li encamê van lehya peyda nebûye bi tinê li kempa berdereşiya awaran hind xêmên awaran ketîne û zererên madî bon ketîne lê heta nûkê nahête zanîn zererên giyanî hebûyne yan ne. Belê parêzgeha dokiyan ku alên peywenîdar çi planên wan hene ji bo rêgirîkirin ji hatina baranan zirargandin bi welatên ew cihên ku zirar pê geştîn hiç hawelatê hatiye qerebûkirin? Belê peywendiya me de gel beravaniya başarî amajekî rêvekî heta nûkê hiç kesekî seredana wan nekiriye ku daxwaza qerebûkinê ji wan biketiyan ku lîjneyek dîv çûna hatina avê bûna va malawî de biketiyan bi hên qurtarkirin kateweyekê ku lafawên ewende mezin neçêbûne lê li gorî lîjneya ku hadî pêkîne ji bo rîpirîbûna vêyekî û çareserkirina ewan cihên ku lafaw lê radibin amajekî rêweyekî ku sercem hazirî hatîne kirin bi taybet ew xanên dikevne ser rîbarên hişker û her wasa li bajarê Zaxo evên dikevne ser ava paşmarên Zaxo ev jî bîte hewkareweyekê ji bo yekê parastina ser û samanê hewlatan. Belê spas ji bo agehiyên te belê temaşevanên ji li ser heman mijare